لدرعا فروكين رژیمê bi hejmareke bermîlên teqîner bajarokê Elyadû da û bajarê Der'al Beled armanc kirin û di encamê de bêhtirî 10 kesî şehîd ketin û bi dehan birîndar. Di heman demê de firokeyên rejîmê bermîlek teqîner bişaştî bi ser rêbendeka xwe de berda û di encamê de hejmarek birîndar û kuştî ji rejîmê ketin. Herûha Artêşa Azad ji aliyê xwe de destdanî ser hin bargehên rejîmê li nêzî Der'al Meheta. Li Idlibê û li Gorîn û Çegihanê Orient News da diyar kirin got Ehrar el-Şam û Cebhetul Nusra êrişî hejmareke cihên Daişê li gundê Isqat li gundewarê Idlibê kirin. Wiha şerekî tund di nav wan de rû da û di encamê de hejmarek çeteyên Daişê hatin kuştin û yên din hatin dîlgirtin. Herûha êrişên Artêşa El-Feteh bi ser bajarokê El-Fu'a û Kefreya hîn berdewam e. Di berdewamiya şerê zebedanî de Artêşa Azad êrişeke tund dijî mîlîşeyên Hizbullah pêk anî û destdanî ser di avahiyên stratîjî nêzî rêbenda Ebûşalê. Wiha Artêşa Azad bersiva êrişên rejîmê dan dema got dixwestin ji aliyê başûrî bajarê zebedanî derbas bivin. Li aliyekî din Hizbullah li xwe mikur hat got di çekdarên wan di şerê duh de hatin kuştin û 8 çekdarê din birîndar ketin. Herûha li hema navenda nûçeyan ya bajar ragihand got pêşveçûnên tund di navbera ewlekariya rejîmê ji aliyekî ve û mîlîşeyên berevaniya niştimanî ji aliyekî din ve li qada El Asî rûdan piştî berdana serbazê ewlekariyê yê bi navê Nacî Sebbax ji karê wî. Di heman demê de Artêşa Azad bargehên şebîheyên rejîmê li gundewarê Hemayê bi topên hawin û mûşekên giran armanc kirin.